ببێژنا خوا و بە قرکا خۆی درێژ و خۆسەر جان هێشتر لە ئافریکایە بناو ئافراندیên هەرێ ئیکۆنیکدا جێ دەگرن. جان هێشتر ئانها لەسەر روویە عەردێدا ئاژالێن هەری درێژن. درێژیە یێمێ دگهێژێ 4 مترە و نیڤان، درێژیە یێنێر دگهێژێ هەیا 5 مترە. درێژیە چێریکێوان گاڤاگۆ نو چێت بن مترۆیەک و 8 سانتیمەترەیە وش هەفتیە خۆی پێشیدا هەر ڕۆژ سانتیمەکێ درێژ دەبن. ئەف بێژنا بێهەمپا دکەی جان هێشتر بگهژنە دارێ درێژ کۆپەلێ سەریوان بخون وش بۆ ئاژالێن درەندەژی بالدار بن. درێ جان هێشترا gelekî بقeweta ji 6 سانتیم û 11 kîloyan pêk tê. Di nav dil û mêjiyê wan da dûrahiyeka mezin heye. Ji bo yî got xwîn bigihêje mêjî divê dil gelekî biqewet bê. Ji ber vê jî zexta xwîna can hêştiran gelekî bilind e. Heta ji gelek ajalan du qata bilindtir e. Ev tişt dike got dil li hemberî ertikêşê xwînê bi şiklekê qewet ji qirka dirêj bigihêne mêjî. Qirka can hêştir û mirovan dişibe hev. Hêjmara hestiyên di qirka wan da bi qasî hebin. Hem di qirka mirovan da hem jî diya can hêştiran da heft hestû hene. Hestûyê mirovan tenê nîv înçin, lêbeleyê can hêştiran 10 înçin. Ev jî nîşanî me dê got qirka can hêştiran 180 santimetreya û giranbûna wê digihê 600 kîloyî. Can hêştir dikarin rojê tenê 5 deqeyan birazin. Her roj bi xeweka di navbera 5 deqîqeyan û nîv saetê da jiyana xwe berdewam dikin. Ev xew jî parça parçena û ji 2 deqîqeyan pêk tê. Gelek caran dikarin li ser lingan jî birazin. Rojê 16 yan jî 20 saetan ji bo yî xwarinê vediqetênin. Ev tişt ji tiştê dîn re gelekî kêm wextî dihêlî. Can hêştir bi vê xewa xwe diparêzin. Lewra gavago radizin dikevne bin talûkeya ajalên dirend de. Serjimareyên can hêştiran bêparêzin. Tenê li Afrikaya Sahraya jêr hene. Di navbera sala 1985 û 2015 da ji 106 kêm bûye. Ji bo goşt û eyarê xwe ji mirova re dibine nêçîr. Li Kongoyê ji bo yî goştiriya ware rêz têgirtin tên kuştin. Di gêrstêrka me de tu ajalên mîna can hêştiran nînin. Bi bêjna xwe yî dirêj û biqewet û bi xewa xwe yî qetometo candarên yekane ne.